Ve ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat ve tewasaw bil haqqi ve tewasaw bis sabr. Birayên hêja, mêvanên bi rûmet û seydayên muhterem hûn tev bi xêr hatine bernama me. Gelek em muteşekkir in û dilşad in bi vê civîn û îştîraka cenabên we. Me hêvî ye ji Xaliqê kaînatê ku xêra we mezin bike û vê cehd û xîretê beyhûde nebe û bike wesîle ji azadî û izzeta miletê me û tevê ummeta Îslamê re. Bi vê munasebetê em zefera miletê Afxan û birayên xwe yî Talîban jî pîroz û tebrîk dikin. Xweda zefera wan daîm bigerîne û zefereke wiha bike nesîbê me me van misilmanên mayî jî. Û dîsa bi vê munasebetê zefera bi vê munasebetê zulma ku Hindistan li birayên me yî misilman dike bilxasa li Keşmîrê em telîn dikin. Xweda rojekî zûtir birayên me ji bin esaretê xelas û azad bike û wan li ser dijminê wan xalib bike. Birayên bi rûmet û seydayên muhterem. Melûmê wê ye weke ku Rebbê alemê di sûrê Esr de beyan kirî însan tev di xusranê de ne. Bilxase halê miletê me û tevê ummeta Îslamê li ber çava ye. Ji vê xusrana însaniyetê re gelek recete hatibin nivîsîn jî nebûne çare her kes li çarekî digere. Bes bê guman çare û receta tenê rast receta Xaliqê alemê ye. Her zeman wê feyde daye pê girtiyê xwe. Tarîx jê re şahid e. Ji ber vê heqîqetê em wê recetê tewsiye dikin li miletê xwe û tevê însaniyetê. Bawer in em ku vê heqîqetê miletê Afxan gihande vê zefera kufşe û pîroz. Aqîbet li serê me misilmanên mayî jî be. Çend bîranîn Qal Allahu Teala ya eyyuhellezîne amenû in tensurullahe yansurkum ve yuthebbit aqdamakum. Bi munasebeta vê ayetê ez dixwazim vê bêjim, Rebbê kaînatê ji me re gotiye eger hûn nesreta dînê min dawa min bidin ez ê nesreta we bidim. Ne ku hûn nesreta xwe bidin. Wexta em li hakimkirina xwe bigerin dibe ku Xweda nesreta me nede. Ema em li hakimiyeta dînê Xwedê bigerin wê Xwedê Teala we'd kiriye ku wê nesreta me bide, wexta dînê Xwedê bibe hakim her kes digihîje heq û hiqûqê xwe, her kes azad dibe, her kes serfiraz dibe. Ji ber vê em dîqat bikin, em xwe nexine ciyê dînê Xwedê, em nesreta dînê Xwedê bidin, ne ku em nesreta xwe bidin. Wexta em nesreta xwe bidin dibe ku em ji em ji alîkariya Rebbê xwe mehrûm bimînin. Men lem yehtemme bi umuril muslimîne feleyse minhum. Ve qewluhu sallallahu aleyhi ve sellem meselul mu'minîne fî tewadihim ve terahumihim ve teatufihim meselul cesedil vahid îze işteke minhu udun teda'a lehu sairul cesedi bis sehri vel humma. Ravahul Buxarî ve Müslim. وقال الله تعالى والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Ev civînê ku em çê dikin em bi vê emrê vê ayetê û emruhum şûra beynehum mu'min di nav xwe de îstîşare dikin ka wê çawa bigihîjne heq û hiqûqê xwe wê çawa emrê Rebbê xwe bînne cî. وقال تعالى وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Birayên bi rûmet û seydan muhterem hûn car din bi xêr hatin û em we emanetî Xwedayê alemê dikin. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.